Silav Ebas, pirsa te yekem, Erdogan tê plankirin ku saet siya bête meydana Bêşolê anku qada Bêşolê li ber derê parêzgeriya Wanê li wê derê her gotara xwe pêşkêş bike gelo tê peyamên siyasî derkevin pêş yan yên aborî dê derkevin pêş helbet em dê bi hev re bişopînin. Ya duduyê jî hemû kuçe û kolan bi alayên Tirkiye zêdetir bi alayên Tirkiye hatine xemilandin. Helbet flamayên AK Partiyê jî hene lê belê Zêdetir bi alayên Tirkiye û wêneyên Serokkomar Erdogan hatine xemilandin. Heta niha ez û hevkarê xwe Enes em çend roj e di nava kuçe û kolanên Wanê em digerin. Yek pankarteke, yek nivîseke jî Kurdî me nedît bi rastî. Helbet dema ku rayedarên Tirkiye serdana bajarên Bakurê Kurdistanê dikin bi nivîsên Kurdî her têne pêşwazîkirin. Helbet ne tenê Erdogan, parlamenterên AK Partiyê, rayedarên bajarên li Bakurê Kurdistanê hemû bi hev re Her wiha hatine Wanê dê bêne Wanê. Ew dixwazin ku li Wanê rêjeya dengên xwe zêde bikin. Lê belê li vê derê zêdetirên piştgiriya zêdetir welatî piştgiriya HDP'ê dikin. Bi taybetî li çendîn bajarên Bakurê Kurdistanê. AK Partiyê jî sê parlamenter hene dixwazin rêjeya dengên xwe zêde bikin. Lê belê li vê derê du mesele derkevin pêş Ebas. Yek mesela Kurd e, çaresernekirina pirsgirêka Kurd e ku rayedarên vê derê Maka hemû pirsgirêkên Tirkiye dibînin vê meselê ya duyem jî qeyrana aborî ye. Em çend welatiye re axivîn zêdetir behsa qeyrana aborî dikin. Îcar derbarê vê mijarê de bi taybetî mêvanekî yê me heye Serokê Jora Bazirganî û Pîşesazî ya Wanê Necdet Takva li gel me ye. Em dê hinekê bi berfirehî vê meselê helbet em ê li gel wî biaxivin. Zehmet e bi gavek din. Hûn bi xêr hatin. Silav li we be. Naw xêra saxbê roj baş. Em weşana we jî pîroz dikin ya Qenal Kurdistan 24. Mala we ava. Duh em li ber behra Wanê bûn. Te dî hûn jê re dibên behr hûn nabêjin gola Wanê. Me xwest em hinekî wan dîmenê Wanê jî em bidin. Li aliyekê derfetên geşt û guzariyê hene. Li aliyekê jî bajareke ku li sînor e. Çi derfetên geşt û guzariyê yên aboriyê ku aboriya Wanê pêş bikeve li Wanê hene gelo? Û dû virê em ê vegerin ser serdana Erdogan jî. Belê. Roj baş bi ser gotina we jî yanî bajêrê me bajêrekê aliyê turîzmê pêş ve diçe û aliyê dî jî bajêrê me 300 kîlometre sînorê Îranê heye. Bi vî awayî jî gumana me ew e ku em wan her du aliya da pêş ve biçin. Bajêrê me 22 salî ye yanî gelê me milyonek 150 hezar insan jiyana xwe lê berdewam dike û ortalama umrê wa 22 ye. Ya rastî lazim e em vî ciwaniyê ji xwe re kene aliyekê firset. Bi vî awayî jî em karê xwe pêk tînin. Aliyê turîzmê derzûgeştiyê û aliyê sînorê de lazim e bingehiyekê girîng bête amadekirin û vê ev bingeh ku girîng be ev kêmasiyê wan bingehan her du aliya de pêk bên. Gumana me ew e ku aliyê aboriyê de jî em ê astengiyê xwe pêk bînin. Belê. Niha hûn weke jûra bazirganî û pîşesaziya Wanê ne. Em bêjin Qismeke mezin sermayeyê wanê hûn kontrol dikin. Lê belê hûn dixwazin ku siyasetmedar rê xweş bike ji bo we. Hevdîtinekê we heye bi Erdogan re yan di hevdîtinên borî de we daxwaza çi kiriye herî zêde? Bi rastî gotina te rast e. Yanî gumana me ew e ku aliyê siyasî de û otorîta siyasî pêşiya bazirganiyê, bazirganan û aliyê Danûstandinî wek in, yanî qanûnan û bi qerarê xwe lazim e bingeha danûstandinê û bazirganiyê û saziyan, pêşesaziyê gele bête wekirin. Bi vî awayî em dikarin aliyê aborî de xwe geş bikin û bilind bikin. Bi rastî em kontrola sermayeyê nakin. Karê me ew e ku em temsîliyata wan pêk tînin. Sermayedar sermayê xwe kontrol dikin ji xwe em nikar em nizanin ya rastî gel em vî rast bikin. Bi vî awayî jî gumana me ew e yanî ew ê me hene aliyê serokkomar tê îro bête bajêrê me. Gumana me ew e ku astengiyê me hene yê ku pêşiya bazirganan û pêşesazan Lazim e bi vî awayî bangekê bidet ku bi ser vî bangê jî daxwazê me pê necî. Dema em lê dinêrin demên aştiyê de aborî jî gelek pêş dikeve. Di pêvajoya çareserkirina meseleya Kurd de bi taybetî aboriya Wanê jî geş bibû. Bi vî awayî em dibînin ku di salên dawî de hinek pirsgirêk hene. Ji aliyê siyasî ve çi hêviyên we hene? Yanî atmosfereke nermtir hêviyê we hene, daxwazê we hene? Ê rast e, tabî ciyê ku huzûr heyî, danûstandin û bazirganî pêş we diçe. Lazim e bingeha demokrasiyê û çareseriya pirsgirêka Kurda jî bangek îro bi aliyê Serokkomar bête weşandin û gel bi vî awayî jî pê geş bin. Yanî astengî aliyê siyasî aborî pêş we çûye. Bi vî awayî hem aliyê aboriyê de lazim e Serokkomar bang bide, hêviya me ew e. Daxwaza me jî ew e. Ne ku tenê daxwazê me aliyê aborî û geştîgeriyê û aliyê sînorê, aliyê rêyê dandorî û rêya hesintî. Me ew bang dabî me heftiyek beriya niha, sê çar roj beriya niha daxwazê xwe yê aliyê aboriyê û bingehiya Ekonomiyê me bang bang dabî. Ne ku tenê ev gumana me ew e ku hêviya me ew e jî aliyê pirsgirêka çareseriya Kurdî jî gele bangek û biden Serokomar wan tiştan zane û gele bi vî awayî jî em bê guman benda axaftina Serokomar in. Gelek spas. Zor spas abi. Belê Necdet Taqwa li gel me bû Serokê Jora Pîşesazî û Bazirganiya Wanê helbet ne hêviyên çareserkirina meseleyên aborî kirin ewan daxwaza çareserkirina meseleya Kurd jî kir. Belê qada mîtîngê hêdî hêdî germ dibe saet siyê dê dest pê bike lê belê hêj niha ve welatî ber bi wê derê ve diçin. Em jî dê herin qada mîtînga Erdogan. Tamam Hesen produser ji min re got ku Hesen gotiye ji aliyê şarederiyê rezamendî ji me re parêzgariyê ji rezamendî ji me re nehatiye dayîn ku em romala mîtîngê bikin. Çima? Sedem çi bûyne? Di destpêkê de wisa bû, bi rastî ew destûr nehatibû dayîn, lê belê şaşfamkirinek hatibû. Ji beriya weşanê ji me re hate gotin ku ji bo me jî destûr derketiye ku em bişopînin. Temam dest xweş her bijît Hesen Kaku li Wanê ya Diyarbekir ya Bakurê Kurdistanê her bijît.